Ketina 45emîn ya 27 Mijdarê vejîna gelê Kurd em li mîmarê azadiyê Rêber Apo tevayî gelê welatparêz gerîllayên îro di tunelên şer de li ber xwe didin hemû qadên ku tekoşîn lê tê meşandin pîroz dikin. Ya girîng ji bo me vejînekî nû bû 27 Mijdarê em bêjin vejîna gelê Kurd, vejîna gelê bindest û vejîna mirovahiyê ye. Bi ketina salekî nû a 27 Mijdarê em di lûtkeya ku em bêjin herî bilind de ne. Weke ku hem gelê Kurd tekoşîna azadiyê hem jî em bêjin yê ku dijberî me ne weke sala fînalê em bêjin digirin dest. Di vî alî de kîjan hêz, kîjan gel, kîjan netew bikare di vê merheleyê de bikare asta xwe serkeftinê, asta xwe tekoşînê bilind bike. Weke gelê Kurd û tevgera azadiyê bi taybet em bêjin li beramberî tevayî desthilatdarî, qirkirin, komkujiyan û bêmafî û em bêjin zext û zorê li ser gelan tekoşînekî bêhempa 45 sal e didome bê navber. Di nava va 45 salan de gelek guhertin û veguhertinên ku em bêjin cîhanî navnetewî hatine avakirin, hatine afirandin, destkeftiyên gelekî mezin di va destkeftiya de berdêlên gelekî giranbuha me dane. Beramberî van destkeftiyên ku me dayîn û em bêjin berdêlên ku me dayîn em bikarin di asta ku berdêlê me dayî de em serkeftinê bi dest bixin. Yekem tişta ku însan hîs bike xweşikbûna xweşikbûna 45emîn salvegera vejîna gelê Kurd e. Eger ku mirov wisa bigire dest sala ku em tê de em weke sala fînalê ji dinirxînin weke tevgera azadî ji em bijin bi taybet salekî ku herî zêde berxwedan, têkoşîn û berdêlên giran tê de hatiye dayîn. Ev ne kêm e û em bêjin hem pîrozî hem asta ku em bêjin êdî em ji bo lûtkeyê berxwedan dikin. Bi taybet em bêjin berxwedana ku li Îmraliyê tê meşandin, berxwedanekî ku li tu cihekî cîhanê nehatiye dîtin. Tekoşîn û berxwedana ku îro tevgera azadiyê ji dimeşîne girêdayî berxwedana Îmraliyê ye ya ku Rêberê gelê Kurd, Rêberê gelan, Rêber Apo dide meşandin. Yekem tişta ku em bikin û tişta ku herî em bêjin weke dawî ji em bikin tenê berxwedan e li her qadê. Li kû derê dibe bila bibe tenê em dikarin bi berxwedan û têkoşîna xwe vê merheleyê bigihînin azadiyê û em bêjin rêberê xwe bi fîzîkî azad bikin. Heya ku rêberê me azad nebe bi fîzîkî wê tu azadî misoger nebe. Ji bo viya ji bangawaziya min bi taybet ji bo jin û ciwana ye. Di vê pêvajoyê de xwedî li Sara û Rûkena derbikevin, xwedî li çalakiyên ku em bêjin zîlanwarî derbikevin û giştî em bêjin berxwedanên ku îro li tunelê şer li Rojava ku em bêjin ev çend roj e bê navber bombebaranekî hovane komkujiyekî dagirkerane li ser gelê me yê Rojava jî tê meşandin û em bêjin di kesayeta herêma Rojava de li hemû qadên din jî viya didin ferzkirin û didin domandin. Tenê tişta ku em bikin berxwedan e û têkoşîn e. 45emî salvegera Partiya Karkerê Kurdistan li hewa û hemû hevalên hewa pîroz dikim. Bi serokê me yê netewî Serok Apo pîroz dikim. Li hemû hevalên ku çepera de îro li ber xwe dide û xetimandina ku dewleta Tirkiye weke sersala 21 a li hemberî gerîlayên azadiyê têk çûyî, li hemû hevalên çepera de yê li Zendûra Metîna bi zap serketinê ji we re dixwazim û sersala we ji bo hemû hevalên we pîroz dikim heval. Sedsala partiyê em îsal ketî sedsala 45emîn de. Her salekê me sersala partiyê pîroz kirî bi salên ku pir girîng bûn, bedelên ku pir mezin me da. Li hemberî we bedela jî kedekî pir mezin û bi ser soza hevaltiyê û ser soza şehîda heta ku bigihe salek dî veguhertina ku nava rêxistinê de çêdibû. Demê ku mû dibêje sersala partiyê mû çi rast salên dûr û dirêj salên ku 84ê û heya ku bigê roja ma îro. Wa roja rojên ku 84ê heya 85 6 7 heya notê ji bo sersalên partiyê em wî çaxê nava gel de bûn weke milîs. Çawa tat pêşwazî kirin? Derfetê ku em bigihîn hevdu pir kêm bûn, ema bîldiriyên ku demê di 20 sersala partiyê 27 mijdarê weke her salekê em benda wê bû û wê çi bîldiriyên ku ji bo pîrozbahiya gel ya gerîla wê bêtin em benda wê bûn. Tavî wa rojên girîng bû, rojên ku pir çetîn bû hem dagirkeriya Tirkiye xwe û îstixbaratê xwe jî tema xwe ve hîzb û qont û gerîlayên xwe ve di nava tevgerê de bû. Hemberî wê jî ji bo pîrozkirina sersala partiyê weke tevgera azadî jî nava hewldanekê de bû û bîldiriya bigihînî gel. Çend cara cara yekem min û heval Fehîman 86 bû salekê pir girîng bû. Heval Fehîman cara yekem ez bîldiriyê dibînim ez dibêjime. Anî em ê li dukana bidîne, em ê li mala bidîn, em ê teslîm yê ku bigire em ê bidîn wa, yê ku negirijin em ê bavêjin hewşê wa de. Li astekî welê bû. Dêrikê bû binya Cûdî ye, Dêrikê jê re dibêjî gundek e. Em çû li wê dê me bîldiriyê xwe girtin, bîldirî hazir kirîbû. Ewa ya argekê bû hingê wî çaxî ser navê argekê tat bilavkirinê. Yas kirîbû em ê wa bîldiriya bînîn Silûpiya bilav bikîne. Tabii em hatîn hinek hevalên diyê me yê me milîs hinidî jin me re bû. Yek jê heval xebat hebû şehîd ketiye. Hevalekî pir değerlî bû bêspinî bû. Me bîldiriyê xwe girtin em hatîn em ê bilav bikîne. Divê ku wê şevê de em xilas bikîne. Ji ber ku du roj mabû ji 15 ya sersala partiyê re bi. 26ê em çûn wê dê me girtin du roj mabû ku divê hûn hemû bilav bikîne. Heval Fehîman ji cihê xwe tê de girt ew ji hat. Cara yekem bîldiriyê ku me bilav kirî ew tê bîra min. Me em çûn hin malên ku welatparêz hebû me dayê demê ku me ew bîldirî dawa me digot sersala partiyê li we pîroz bi. Ewil destê demê ku ji destê me digirtin ew bîldirî maçî dikirin û datîna ser eniya xwe û dikir hembêza xwe de. Ev cara yekem bû tiştekî welê min dît. 27 mijdarê esinde min dikare bêje cara yekem gelê Kurd hatî ser rûyê dinyayê. Ji ber ku cara yekem e gelê Kurd ji bo xwe dike. Şehîda ji bo xwe dide. Kedekê ji bo xwe dike, ji bo zimanê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo xwe dike. Her tim dawî qehremanên ku dagirkera bû, yê dijmin bû. Ema sersala partiyê ya xwexweyî bû. Ya hem ya zimanê wî bû, bîldirî ya zimanê wî bû, gerîla yê wî û xwe bû. Ji ber wî yekê pir girîng bû, ji bo gelê Kurd gelê girîng bû. Ema yek ku nas bikî ya, mesela gel gojê anem ji nedoye. Ser wî esasî sersalên partiyê cara yekem nava gel de coşkûyekî pir mezin, coşkûyekî hiskirî. Mesela gel gojê digotin, digotin ev sersala partiyê her salek tat gu wê bibe sersala ku azadiya ku gelê Kurd. Ser wî esasî gelê Kurd pêşwazî dike û pîroz dike. Ev sersala ku em niha dikevînê ya pêncemîn sersalekê ya her tiştê me gihaye ya dawî. Gihaye em bigihîn sala ku xwe encamê. Em wê baweriyê de nî, baweriya me heta dawî heye. Gelê Kurd jî gihaye wê astê, hem gelê Kurd û hem dostên gelê Kurd gihaye astekî welê 45 pêncemîn salvegera Partiya Karkerê Kurdistan meyvê xwe temam kiye, ew meyve bikeve nava gel de. Banga min ji hemû însanê ku welatparêzê ku dilê wî ji bo însanetiyê lê dide, vê sersalê bike sersalekî ya azadiya gelê Kurd, bike sersalekî ya azadiya ku Rêber Apo û bi xas bike sersalekî ya damga xwe li Rojhilata Navîn dayî, sersala jina azada Kurd.